Wezîrê Derveyê Tirkiye dibêje eger heye duwemîn civîn li gel rejêma Esed di nîvê duwê vê mehê de were lidarxistin bê ku cihê lidarxistina civînê diyar bike. Mewlûd Çawîşoglu Wezîrê Derveyê Tirkiye di lêdwaneke rojnamevanî de li welatê Brezîl derbarê peywendiya telefonê li gel Sêrcî Lavrov Wezîrê Derveyê Rûsya got ku Lavrov jê pirsiye nîvê duwê ji vê mehê guncawe ji bo lidarxistina civîna sêalî navbera wezîrên derve yên Rûsya, Tirkiya û rejêma Esed de. Herwiha Oxlo got ku bersiva min bo Sêrcî Lavrov wezîrê derveyê Rûsya ew bû, eger heye ku dem guncaw bê ji bo lidarxistina civîna sêalî. Wezîrê Derveyê Tirkiye da zanîn ku tu cihek ji bo lidarxistina civîna sêalî navbera wezîrên derve yên Tirkiye û rejêmê û Rûsya de nehatiye destnîşankirin. Dema ku cih were destnîşankirin wê were ragihandin ji ber gelek alternatîf ji bo vê çendê hene. Mewlûd Çawîşoglu tekez kir û got pêwîst e ewlehî li Sûriyê berqerar bibe û pêngav ji bo pêşvebirina hevkêşa siyasî ya Sûriyê werine avêtin. Dema ku peywendî li gel her aliyekî têne vegerandin, pêwîst e jimareyek civîn werine lidarxistin. Ji aliyê xwe ve jî Wezareta Derve ya Rûsya derbarê peywendiyan navbera Lavrov û Oxlo de got ku di peywendiya telefonê de her du aliyan tekezî li ser hemahengiya bêhtir derbarê dosyeya Sûriyê kirin. Roja Çarşema borî ku dawîn çarşembû di sala 2022 an de, her sê wezîrên berevaniya Rûsya û Tirkiye û rejêma Esed li Moskwa paytexta Rûsya civiyan ku ev civîn yekem civîn bû piştî destpêkirina şoreşa Sûriyê di sala 2011 an de. Herwiha beriya demekê jî Recep Tayyip Erdogan serokê Tirkiye daxwaz ji Vladimir Putin serokê Rûsya kiribû ku civîneke sêalî navbera her sê serokên Tirkiye û Rûsya û rejêma Esed de were lidarxistin.